Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî guhdarê hêja, gelî birayê misilman, gelî însana îro bernameke diyan bi hevdû re na. Me bişopînin înşeallahu teala em ê gelek tiştê xweş ji hevdû re bibêjin. Îro ji ber ku îna ez cum'a we tevda bi xêrê bê Rabbî xweşiyê werênê rehetiyê werênê înşeallahu teala me ji xêra wê jî mehrûm nekê. Malime gelê misilmana Ji yekê Ekîmê heta heftê wê roja alima ya, roja dîn gorevliya ya û roja camiya ya. Heçîka camîna heme şubê Kabê na, malê Xwedê na. Însan di wa de îbadet dike, mizgeft ji wa re dibêjin, camî ji wa re dibêjin, mescid dibêjin gelê misilmana. Hemî jî ê ku însana di xwe de top dikin û dînê xwe de elimin û Pêxemberê Xwedê jî aleyhîsselatu wesselam Di camiyê de hem di kêleka wê de medrese çêkirin û sehabî elimandin. Eynî hakeza ev camî cihê ordiya pêxember bûn aleyhîsselatu wesselam, cihê techîzatê wa bûn, cihê yanî mektebê wa bûn. Ku pêxemberê Xwedê di wir de ewqa sehabî û dînê Îslamê anîna Îslamê û Îslam pêşkêşî wan kir. Vêca malûma her du jî di dînê me de girîng in, hem camî hem de alim. Alim jî di serpêkê de Wextê ku em çê dibin însanê dîndar diçê ba alim dibê zarok ji min re çê bûya ka navkî xweş têna. Çimku Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam gotiye her kes wê bi navê xwe werê gazîkirin roja axîretê Xwedê wê gazî bikiyê da ji wilo gere pêşî navekî xweş bê. Navê xwe ji ewa ku Abdullah pê ve bê. Abdullah, Abdulmecîd, Abdulqehar, Abdulsemed mîsal dibêjim. Navekî ji ê Xwedê bîda Ebd pê ve bê. Piştre navê pêxemberin aleyhîsselatu weselam Taha, Yasîn, Muhammed, Ahmed Got, Got bi wê niyetê navê me li me kirine ji ber ku hem roja axiretê di hizûra Xwedê de em ji navê xwe eyb nekin û em fihêt nekin. Alim ji wê derê mudaxeleyî mudaxeleyî heyata me dikin. Navekî xweş li me dikin, di guhê me yî rastê de azan didin, di ê çepê de qamet dikin. Wê azana îlahî ku ji me re dibêjin ji bo ku heqî werê me, ji ber ku me heta deh duwazdeha jî bavê me me dibê camiyê, hem limêjê li me dielimênê, hem dînê me li me dielimênê, hem da alim dibine serwerê vê ummeteha. Got çawa pêxember jî gotiye aleyhîsselatu wesselam, El alîmu weresetul enbiya, Ew alimê ku ilmê xwe emel bike û riya însana şanî wan bide û ayetê Xwedê ji xelqê re bibêje, ew warisê pêxember e aleyhîsselatu wesselam. Da ku em jî qîmet û qîmet bidine wa, qîmetê wa dizanibin. Xwedê di Quranê de jî gotiye, Hel yestewîllezîne ye'lemûne wellezîne lâ ye'lemûn. Ma qey weke hev in ê ku dizanin ê ku nizanin. Esla ne weke hev in, ma roj û roj û şev weke hevdû ye, ne weke hevdû ye gelê misilmana. Xerabî û qencî qey weka hevdû ye, hîç ne weka hevdû ye. Ji ji wê yekê gelî misilmana em qedr û qîmet bidine hem camiyê xwe, ji paqijiya wa re, ji temîziya wa re, ji ji cemaeta wa re, wiha renge ji wiha renge ku em zarokê xwe bibine wê derê teslîmî îmamê xwe bikin, teslîmî seydayê xwe bikin da ku wa bielmîne dînê îslamê. En ya qenc, en ya baş ew e ku piştî me dua bikin zarokê me ji me re. Û herenga her însanê ku sofiya her cemaet diçê, her li mêj çê cemaetê malûm e. Cemaeta camiyê 27 ya li gorî qewlê asih gelî misilmana ji bo ku li mêja ma qat qat bibê. Çima Ummetê beriya me zehf emir kirin, taetê Xwedê kirin hezar salî, 600 salî. Belkî em negihine wan wa salê wa, ema emelê me ji ber ku qat qat dibê em ê bigihine xêra wa. Ji wê yekê gelê misilmana Xwedê di Quranê de gotiye Îqra, bixwînin. Em jî em ê xwînin. Dam dinyayê de jî zanibin û di axîretê de jî cihê me ayrî bê. Em ji bo Xwedê em bixwînin. Ema ji bo mukafata Xwedê em bixwînin gelê misilmana. Ji bo wê yekê hem em qedir bidine alimê xwe hem em qedir bidine însanê ku dînê me li me li me dielimênin. Mizgînî Misilmana Xwedayê Alemê di Quranê de Innema yexşallahu min îbadihi el-ulemau En di nav ebdê min de, di nav însanê min de ê ku ji min ditirsin ew ê ku Xwedê gotiye ew ê ku ew kî ne ew ê ku zane ne yanî alim in. Malê me di medresa de em mezin kirin, di medresa de pêşkêş ji me re kirin, ilmê erebî, ilmê tefsîrê, ilmê mentiqê, ilmê nehwê, ilmê serfê li me elimandin, zarokên me elimandin û herenge hê jî dielimênin. Olabilir hinik nava de nebaş derkevin ema ew emirberê dînê me na. Gereka em heyata xwe ji wa ji wa ew bikin, nîkahê me ew dikin, taziyê me de ew dirûnin, waza ew li me dikin, li mêja me her tiştî me ew li me dielimênin, Xwedaya alemê tewhîda Xwedê ew li me dielimênin. Gelê misilmana nîkahê me ji ber ku ew dikin heta axîretê jî dewam dike. Wiha renge ê ku wextê ku em dimirin jî dîsê ê ku me paqij dikin, me temîz dikin, kefen li me dikin, me dibine hizûra Xwedê û bi dua, bi Yasîn û bi Quranê û bi duayê û bi terqênê me defnî wê mezelê jî dikin, dîsa alim in gelê misilmanan. Ma çima yekî cahil naçê cenazekî naşoyê wa çima yekî cahil terqênkê naxwênê ma çima yekî cahil taziyê me de narûnê ji me re tewsiya dînê îslamê nakê. Ji wê yekê gelê misilmana em zehf qedr û qîmet bidine wa ema îro me'el esef gelek însanê me seba wa dikin û ji ber ku însan ji dînê xwe dûr bibin ewana heqê wan nîna, Xwedê wa jî hîdayet bike, Xwedê wa jî înşeallahu teala bal dînê îslamê ve rohnî bike Rabbî. Ji wê yekê gelê misilmana em hêvî dikin ji we teva ku hûn tev ku hûn tev bi bal dînê îslamê ve em tev bal dînê îslamê ve em hij dînê xwe bikin, em herine camiyê xwe, em herine mescidê xwe, em herine heca xwe, em limêjê xwe bikin, em taetê xwe bikin da ku Xwedê gelekî li me were rehmê gelê misilmana. Ji wê yekê em jî wê roja camiya û wê roja wê roja ku ê ku dînê me şanî me dê ku melana ez roja wa Ez roja we bimbarik dikim, ez wê rojê qutlemîş dikim, ew roja ku pir spehî ye. Ji xwe gerekî daîm gelê misilmana roja mela bê, gere daîm roja camiya bê. Em hero herine camiyê xwe, em hero hij alimê xwe bikin. Ne rojeke tenê, ne kêlîke tenê. Ji wê yekê gelê misilmana. Em jî wiha înşeallahu teala em hij dînê xwe bikin wê Xwedê daha bêhtir dînê me pêş ve bê înşeallahu teala. Em seba alimê xwe nekin wê Xwedê daha bêtir hij me kê û em hij alimê xwe bikin, em hij camiyê xwe bikin ji sebeb cemaetê û bi sebeb ku em herine wê dirê xwe bielmêne dînê xwe, Quranê, Heyata Pêxember aleyhî selatu weselam welew meriv xwe bielmêne dahî Fatîhayê jî înşeallahu teala wê Xwedê daha bê tu ji me razî bê. Xwedê me teva di riya camiyê de, di riya Quranê de, di riya alimê qenc de me jî înşeallahu teala sexî bikê. Xwedê înşeallahu teala bi şefaeta qenca, bi şefaeta başa me nîzêkî Pêxemberê me bike aleyhî selatu weselam, me nîzêkî Xwedê bike. Û Xwedê ji me razî bê di vî dînê ha de, Inne'd-dîne indellahil-îslam, ancax Xwedê bi dînê îslamê ji me razî dibe, yoxsa bi ti dîna ji me razî nabe. Hûn tev de bimêne di emanetê Xwedê de û hûn tev di xweşiyê de bin, di rehetiyê de bin înşeallahu teala. Amîn.